Bi raştî dem wexto ku ma aynenê awankerdişê dewleta Komara Tirkiye re, wexto Komara Tirkiye be awan bena gor raporê UNESCO. Dewleta Tirkiya de 52 ziwanî yenê qalkerdiş. 52 ziwanan ra 80 ziwanî çinê biyê. Yanî 18 ziwanî çinê biyên ka. 34 ziwanî mendê. Enî ney kere ranê şiyês ziwanî yanî 16 ziwanî ver bi çinêbiyayîşî ya şinê. Manenê 70-80 ziwanî ku enka Tirkiye de yenê qalkerdiş. Yani enê ziwanê ku Tirkiye de yenê qalkerdiş badê Tirkî ziwano herî gird o ku zaf hetê milyonan yeno qalkerdiş ziwanê Kurdî yo. Ziwanê Kurdî ke Vakurê Kurdistanî de di heb zaravayê cê estê, Kurmancî û Kirmanckî. Yanî Zazakî, Kirmanckî orjînalê cê. Kirmanckî niha gor raporê UNESCO Kirmanckî ki miyanê ê ziwanê ku ber bi çinêbiyayîşî ya şino. Gorê UNESCO ziwanê ku gedey qal nêkerê kolanan de o ziwan ber bi çinêbiyayîşî şino. Eyro ma aynenê di kolananê Vakurê Kurdistanî de gedey henî bi ziwanê ma yê xo qal nêkenê. Kayê xo bi ziwanê ma yê xo kay nêkenê. Rojane ziwanê cîne heme biyo Tirkî. Eno heta teknolojî endek raver nêşibi, ma şikê keyanê xo de mayê ma ziwanê ma bipawê keyan de. La enka ma teknolojî zaf raver şiya. Eyro televizyon keyanê ma de gedeyanê ma asimîle keno. Telefonê asimîle kenê, komputurî asimîle kenê. Ta aynenê 24 saetî gedeyê ma, civakê ma di binê asimilasyonêko zaf girdî do. Lewra enka henî pawitişê ziwanan fenê verê joy rehet niyo. Fenê verê joy henî mayê ma tenê nêşkenê ziwanê ma bipawê. Hewce ku fenê civakê ma zanibiyayîşêk bi zanibiyayîş ziwanê xo bipawê. Yanî bi zanibiyayîşê xo û bi bi aweyêko bi qerarêko qerarê xo bidim û ziwanê xo bipawim. Eno ziwan seyn yeno pawitiş bi qalkerdiş, bi perwerde yanî musnayîş di her di siyasete de, di saziyan de, di her qadê cuyayîşî de bi qalkerdişê ziwanê xo ma şikenê. Belê niha se serr o ku ma zanê ku dewleta Tirkî wazena Kurdan, ziwanê Kurdan çinê bikero, Kurdanî çinê bikero. Se serr o ku dewleta Tirk asimilasyonêko zaf xirab Kurdan ser o ramnena. Asimilasyon eno ez vanê asimilasyono sipê, asimilasyono fizikî. Fizikî heme civakê orte ra wedaro. Eno mumkun niyo. Civaka Ermenî ono orte ra dart we. Bi fizikî, qirkerdişêko fizikî civaka Ermen çinê kerd. La dewleta Tirk nêşkena civaka Kurd bi qirkerdişêko fizikî orte ra. Civako Kurd civakêko gird o. O humarê civaka Kurdî zaf zêde o. 40-50 milyon Kurdî esto. Çinêkerdişê enê awêko fizikî bi qirkerdiş mumkun niyo. Sekene dewleta Tirk vana ez bihelnî enê civakî. Çinê bike yanî ziwanê cîn pê bidê vîrî kerdiş, kulturê cîn çinê bikerî. Hem enê ser o Tirkî ferz bikerî, bikerî Tirkî û enê civakî çinê bikerî. A joy ra se serr eno polîtîkayê dewlet ser kar ya. La qarşî enê polîtîkayê dewlet fenek şima yek zanê 40 serr yo Kurdî xo ver danê. Ene 40 serrê peyînan de qarşî ene polîtîkaya çinêkerdişê dewleta Tirkiye Kurdî xo ver danê. Enê xoverdayîşî Kurdan dir heşyariyêk viraşt. Kurdî henî fenê verê joy Kurdîtî xo ra dûrî nêkunê. Ya yekê ke Kurdî fenê verê joy Kurdîtî xo Kurdîtî xo fenê çîkêko xerab nêvînenê. Verê heta verê enê têgeyrayîşê azadî, xoverdayîşê azadî Kurdî amebî halêko onun ku Kurdîtî xo ra remê. Kurdîtî xwe bi kurdîtî xwe qayîl nêbî û kurdîtî xwe xwe rê fenê kêmasiyek dît, fenê xerabiyek dît vînê. Enke ono nîyo. Enke kurdî heme ro xo geyray a, bi kurdîtî xo rê hes kenê, ziwanê xo rê hes kenê la eno dewleta ku ziwanê tirkî ma ser o ferz kerdo, Qarşî ê ziwanê ke hewceyo bi enê hişyarîya xoverdayîşê 40 serrî peynî ma xo ver bidim. Niha heme ziwanzanî vanê ku heta ziwanêk nêbo ziwanê perwerdeyî merdim nêşkeno vaco ewca asîmîlasyon qedîyo. Niha dewleta tirk wexto pêvajoyê muzakereyan de bi rayberê şarê kurdî Birêz Ocalanî de muzakere viraştê, dewleta tirk Erdoganî bi xo va, ma her çî rê şikenê vacim ye ema perwerdeyî û bi ziwanê tirkî qeybê ma xeta sûr a. Di bin banê Kurdî Dere de xebatê zaf muhîmî qeybê ziwanî ameyê kerdişî. Ziwanê kurdî, zarava, bi Vakurê Kurdistanî du zaravayî estê, kirmanckî û kurmancî. Xebatê zaf muhîmî ameyê kerdişî. TZP kurdî bibî o wext. Di bin banê kurdî 32 şaxê Kurdî Der awan bî. Hema hema heme bajarê Kurdistanî de û metropolê tirkan de şaxê Kurdî Der awan bî. Xebatê kurdî, ziwanê kurdî zaf berz, risay merhalêko zaf berz. Dewlet vîna ku xebatê ziwanî bêyî ay, binê kontrolê dewlete de nê, awayêko serbixwe û xizmetê şarê kurdî kenê. Dewlet qeybê ku enê xebatan vernî ro ci bigero û qeybê ku enê xebatan bixetemno, Mecbur mend tam tay gaman berzo. Enê gaman ra jo zanîngehan de de zanîngehan de beşê kurdî akerdiş bi. Esil enê beşê kurdî akerdişi nê ku dewlet bi hemdê xo qeybê ku xizmet ziwanê kurdî rê bikero akerdî. Enê mecburî ra akerdî qeybê ku xebatê kurdî der zaf raver şî. O qeybik ene xebat bikero binê kontrolê xo, xebatê ziwanî bikero binê kontrolê xo û bi awayêko ku bi hişmendiya kurdî nê, bi hişmendiya tirkî enê xebatanê ziwanî raver bero, mixabin enê kadroyê, tay kadroyê ziwanê ma heme enê zanîngehan de bi ca kerdî, la badê coy ma eynenê enê zanîngehan de xebatê kurdî în ser o fena ku bi tirkî bikerê ferz kerd. Yanî nê ku kurdî rê xizmet bikerê. Xebatê kurdî eyro seyn TRT Kurdî mecbur mend a kerde, TRT Kurdî. TRT Kurdî de eyro ma şikenê vacim TRT Kurdî xizmetê kurdan keno. Heta enka çiyo xirabê ku bi tirkî ma re vatê enka bi kurdî ma re vanê. Bi kurdî heya enka bi tirkî ma re vatê terorîst enka TRT Kurdî bi tirkî bi kurdî ma re vanê terorîst. Yanî Farqê TRT Kurdî û TRT Tirkî jobînî rê qet çin yo. Enê xebatê zanîngehan dest pê kerdî ki xayê cîn nê xizmetê kurdî bi ya ki ziwanê kurdî bi. Xayê cîn ma xebatê enê ziwanê kurdî ku bin pêşengî bin bin rayberiyê kurdî dere de raver şî ma seyn vernî roji bigerî ma seyn biker bin kontrolê xo. Bi bin kontrolê xo û bi hişmendiyê xo rayra berin. Lewra ma ayna o wext Artuklu, Mardin de Artuklu beşêk ziwanî kerda. Ê badê joy ena başe par pêrar va ma genê ame ard astê girotişî. Yanî xebatê kurdî bi tirkî yenê kerdiş ewca. Badê joy ma ayna xebate Çewlik de di zanîngeh de beşê kirmanckî kerda. Dêrsim de beşê kirmanckî kerda. Ma aynenê enê beşanî ke di yek xizmet û seyn yeno kerdiş, fenê ku perçekerdişê ziwanê kurdî ser în yeno ferzkerdiş. Îne ra ewca nê ku xizmetê kurdî, ziwanê kurdî bikerê, ewcayêk vanê ma seyn kurdan perçe bikere, ma seyn kurdan jobînî ra dûrî fînim, ma seyn ziwanê kirmanckî Ma fenêk ziwanê kurdî nîyo nîşan bidim. Enê xebat yenê kerdiş. Vanê zarava ewca hişmendiyêke onûn yena ramnayîş ku feneke ziwane zarava kirmanckî perçêkê ziwanê kurdî nîya. Fenê ke ziwanêko bîn o, ziwanêko serbixwe o, ziwanêko bîn o yeno musnayîş ewca serê şarî ya yeno ferzkerdiş. La ma heme zanê ku ziwanê civaka kurdî o herî kan, herî kevnar kirmanckî yo. Çar panc heb zaravê kurmancî estê, enê zaravê kurmancan ra herî ê kevnarê hewramî û kirmanckî yê. Zend Avesta bi xoy ki ku 2700 serr verê co ama nuştiş. Zend Avesta bi xo eyroy ki ti wexto ki aynenê tera sera 70 bi ziwanê kirmanckî amo yanî ti yen fehm kenê bi zarava kirmanckî. Yanî zarava kirmanckî ziwanê kurdan o herî kevnar o, koyan xo pawito. Kurdê ku koyan ra amê deşt zarava kurmancî virazîyawa. Kurmancî zaravê kurdan ê deştan o, kirmanckî ki ziwanê kurdan orîjînal ê koyan o. Enka ma aynenê koyanê Kurdistanî de heme koyan de zazakî esta. Enoy ki ena heqîqet musneno ma. La eyro dewleta tirk qeybê ku vernî ro xebatê ziwane kurdan bigero ya kî ki weko bîn ziwanê xebatê ziwanê bin kontrolê xo de û binê kontrolê xo de nêverdo raver şêro. Yanî o bikero heke raşt dewleta tirk xayê cay xebatê ziwanî bê, raver şiyayîşê ziwanî bê, aga vernî ro xebatanê kurdî der akero, aga paştî bido xebatê kurdî der, aga vaco şima çi wazenê ma hetkarî şima bikerim ziwanê xo raver berê. La eyro ma aynenê mamosteyê cîn çin yê, zanînge mamoste çin yê, ders kaxidî ser o esta, fenê ke kurdan bixapên. A jo, a herî muhîme, enê kurdî eskerî şinê eskerî xo kenê ene dewlete rê. Bacê xo yanî vêrgî xo danê ene dewlete. Her çî qarşî ene dewlete verpersiyarî xo arena ca, fenê hemwelatî ene dewlet. Fenê hemwelatî ene dewlet, dewletey ke mecbûr o xizmetê enê ziwanî bido enê şarê kurdî. Seyn Tirkê ke bi ziwanê xo perwerde vîneno, seyn hemwelatiyêko Tirk bi ziwanê xo çi şert û merc qeybê Tirkî estê, hewceyê enê şert û mercî, enê îmkanî, enê derfetî, firsendî heme qeybê ziwanê kurdî ki bibê. Heke ti vanê ku kurdî ma û kurdî birayê yay kî ki şaro kurd û şaro tirk birayê jobînî yê û ma ena dewlet pîya awan kerda, ma fenê jobînî yê û heke ezî kî fenê tirkî şina eskerî xo kena, vêrgî xo dana, her çî xo kena, hewco hebêko tirk wayîrî çi firsendan bo ezî kî wayîrî ê firsendî bim. Ema eno çin yo mi rê, seserro çin yo mi rê. Enkay ki fena ku şarê kurdî bixapênê, ziwanê ma yê merdimî nêbeno ziwanê dersa hilbijarti yani dersa weçînayîşî. Ziwanê ma yê min o, şansê merdim ziwanê ma yê xo weçîneno qey qarşî ziwanê bînan. Yani her her sey darê ki kokê xo ser o hêşîn bena, her şarê ki ziwanê xo ser o hêşîn beno. Her her gedeyê ki bi ziwanê ma yê xo pîl beno. Ez ziwanê ma yê min, ti nêşkenî mi re vacê ziwanê ma yê xo biweçîne, biweçîne. Eno mi rê qasê nan û aw mi rê lazim o ziwanê ma yê. Qasê nan û aw hewcedarî min be yê ziwanê. Ti şikenê joy re vacê nan û aw biweçîne. Nan û aw sey nîne weçînayîş qeybê cuyayîşê merdimî muhîm o. Ziwanê ma yê merdimî qasê merdim muhîm o. Niha gedayê kurdan heme ma heme bi ziwanê ma yê xo heya hewt serre pîl benê. Ma ziwanê tirkî nêzanê. Badê hewt serrî ma şinê dibistane ya kî mekteb vanê tere ma şinê mektebe. Badê hewt serran ma rê vanê ke ziwanê şima kêrê çîk nîno, ziwanê şima perwerde nêbeno, ziwanê ma yê min ewca bin lîng kenê bi ziwanêko bîn perwerde danê min. Eno çû sekeno? Ma heme travma derbaz kenê. Yanî gedeyê kurdan hemin ma hemin travma derbaz kerdê. Ma ma bi ziwanêko ma qe nêşinawito, ziwanêko ma qe nêzano, bi ê ziwanî perwerde danê min. Ez o seyn ê perwerdeyî ra hes bikerî, ez o seyn a dibistane ra hes bikerî, ez o seyn a dibistane de ser bikewî ê perwerdeyî de. Min min bi xo. Panc serrî heya îlkokul qedêna dibistana ser destpêkê min ez tirkî nêmûsawa. Min dersê xwe heme ji ber kerdê yanî ezber kerdê. Min dersê xwe heme ezber kerdê ama min nêzanî vano çi. Min ezber kerdê vatê mamoste rê ama min nêzanê ku qalê çî keno vano çi. Enê heme travmay bî. Yanî badê hewt serrî ez şiya dibistane, dibistane de o ciyayîşo ku mayê min ez mûsnabîya, O ziwano ku mayê min ez musna biya, min pê cîhan şinasna, min pê der û dorê xwe şinasna, heme ser û bino kerd, vat eno ziwanê to kêr nîno, ziwanêko bîn min ser o ferz ke. Eno qeybê ma heme travma û psîkolojîyê gedanê kurdan heme xerepnenê. Lewra gedeyê kurdan zafê cîn dibistanan ra remenê, nêwazenê biwanê. Lewra de kurdan, serkewtişê kurdan di azmûn de, azmûnan, heme azmûnanê dibistanan de qeybê ku ma ser bikewim, li gorî gedeyekê tirkî gere ma di qatî, hîrê qatî, hîrê çar qatî ê zêde re bişixulîm. Ê zêdeyî aqilî bim. Yanî ma heme bi derfetê xwe yê şexsî, bi çabayê xwe yê şexsî ya ku ma bi ser kunê dibistanan de. Yanî ma qeybê ku hebê ku tirk rêk biwano fehm keno, ez hîrê rey biwanê ancax fehm kena. Qeybê ku ez tirkî nêzana. Eno sebeno heme serranê yanî ewkê akademîyê ma de, wendişê ma de heme bandorêko neerênî ma ser o virazeno. O heme ma nêverdeno ma ser biko, dibistanan de ra ma remenê, ma dibistanan ra hes nêkenê, ma mamosteyanê xo ra hes nêkenê, heme ma rê xerîb yenê, dibistanî ma rê benê ciyê îşkence. Bi rastî bi raştî wexto ke îlkokule de ma şî ma çirrey nêwaştê şim mekteba. Ma wexto ke verê xo şî mekteb fena ke ma verê xo bişanê îşkencexane, endêk ma rê zor amê. Endêk ma rê zor amê, giran amê. Çimkî ma mamoste ra çiyo ke ê vatê ma tera fehm nêkerdê, ma nêzan vanê çi. Ê ê ki ziwanê mi rê hurmet nîşan nêdê, ziwanê mi nîke, qeybê ku ez ziwanê xo xeberî dana, mamosteyê ma ro ma îşkence kerdê, tehda kerdê, xo rê ajanî viraştî mîyanê mehla de nêverdê ma dadî babîyan xo dir kirmanckî qal biker. Ma kirmanckî qal kerdê, ma şîyê destê ma ono kerdê bi cedwel dê neynûyanê ma ro hemay ki êşê cê ez hîs kena wextê. Ene heme travma ye. Dagirkerî ewilî ziwanê to bi to fenek bi to mêjî to de hişmendî to de ziwanê to bêqîmet kenê. Yanî vanê ku ziwanê to kêr çîk nîno. Ti bi ziwanê xo qal bikerê ti nêşkenê kîtab binusê, pirtûk binusê, ti nêşkenê dewlete de kar bikerê, ti nêşkenê bibê akademîsyen, ti nêşkenê bibê Qaymeqaym, walî, heta ti nêşkenê bibê nêko çopçî, ez vacî çopçî nêko heqaret ro ci bikerê, yanî ti nêşkenê bibê çopçî, yanî karê paqijîk bikerê. Ti di ziwanê xo bixebet, qal bikerê, ti nêşkenê ene dewlete de nan borê. Bi kilmî ena wa. Qey bi ku ti bişkî ena dewlete dir kar bikerê û dewlete di nan borê û di ena dewlete de heme ray to rê akerde bê, hewce wo ti zimanê ziwanê xo rê dûrî kewê. Seserr o ti kurdan ser o ene yena ferz kerd. Ti çiqas xo ra dûrî kwê, Endêkê qada dewlete de vernî to akerdo, ti şikenê bibê her çî. Ti şikenê bibê wekîl, ti şikenê bibê wezîr, ti şikenê bibê başbaqanêk. Wexto ke ti kurdî xo ra dûrî kuê û hayî to yanî bi kurdî îxanet ro estbîyayîşê xo bikerî her ray to rê akerdîya. Ema ti vacê ku ez kurd a, ez wazena kurdî bicuyî, ez ez wazena bi zimanê xo bicuyî, Ya ti yenê kiştiş, ya ti kunê zîndan, ya kî kî ti mecbur benê Kurdistanî bitereknê her şêrê surgun. Yanî eno çi qeybê ku niha heta çer çar 40 serrê peyînan dewlet çi serê Kurdan viraşt bi, ziwanê ok ziwanê Kurdî qal bikero Kurd o, cahil o, dewic o, koyan ra o, yanî kêrê çîk nîno. Ama o ki tirkî xeberî bido bi qîymet o, o ki kurd tirkî xeberî bido dewlete de kuno îş, şikeno îhaleyan dewlete ra bigero, her ray ci rê akerde. Eno serê kurdan de viraşto. A a a herî muhîmey ki qeybê ku. Ziwanê xo bi kurdan bido qebulkerdişi, ziwanê kurdî ziwan ziwanê kurdî qey bi ku raver nêşêro û kurd gedey nêmusê bi kurdan ono da fehmkerdiş ku heke şima gedanê xo dir tirkî qal bikerê, gedey şima verê dibistan bi tirkî bimusê do ku dibistanan de bi ser bikewê. Ena hişmendîk bi civakê kurdan yanî zerrê mêjî kurdan de viraşt. Ê çi enka henî kurdî vanê çi? Vanê qey bi ku gedê min şêro mekteb zehmetî nêanco ez sere tede tirkî qal bikerî. Wa bimuso tirkî şêro dibistan. Eno çîkê ku zaf şaş o. Niha Swêd de, dewletê Swêde de akademîsyanan projeyêk viraşt o proje yanî lêkolîn, cîgeyrayîş, cîgeyrayîşêk viraşto. Akademîsyen, ziwanzanê, profesorê heme çîk tesbît kerdo. Gedeyê ku bi ziwanê mayê xo baş bimuso, şikeno ziwanê bînan lez û baş bimuso. Yo ku ziwanê mayê xo baş nêzano, nêşkeno ziwanêko diyini baş bimuso û lez lez û baş bimuso. Eno tesbîtêk o. Ba ena eno ena şaşî bi civaka kurd dawa qebûlkerdiş. Yanî civaka kurdî ser vano şima gedanê xo de tirkî xeberî bidê ku dibistane bi ser ku. Eno şaş a. Gedeyê ku bi ziwanê mayê xo pîl bibo û bi ziwanê mayê xo baş baş bimuso şikeno ziwanê diyine, hîrine, çarine bimuso. Ena jo. A diyine fenek ma va qeybê ku ena bi civaka kurd dawa qebûlkerdiş. O qeybê ku mêjî may ke de ziwanê ma bêrûmet kerdo, bêqedr û qîmet kerdo, ziwanê tirkî payebilind o, ziwanê tirkî ti bimusê ti ti zanyar ê, ti zana yê. Ez gede bîya, belkî emrê şima qic o, ez gede bîya verê darbeyê diyesê Eylûnî, çîkî ke onûn ma dir viraştbi, ti şîyê dewe, Ti wexto ki tirkî qal kerdê, dewican heme vatê ya eno çiqa aqilî yo, çiqa zana yo, çiqa. Yanî dewlet ono kerdbi ki kam tirkî bizano aqilî yo, zana yo, baş o, kam kurdî qal bikero cahîl o, nezan o, kêr çîk nîno. Ê madem Homay ma kurd viraştê û ziwanê ma do ma, gelo o ki qarşî enê dayîşê Homay vecîyo, enê ziwanê ki Homay do ma qebûl nêkero, qic bivîno, Eno gunao herî pîl o. Eno şîrk o. Îslamîyet de şîrk gunao herî pîl o. Niha tayînenê dewleta tirk vana ez musluman a, ama eleqê cîn û muslumanî pê çin ya. Îslamîyetî qeybê asîmlekerdişê ma bikar arenê. Dewletêka musluman bo, Homay ziwanok do mi şikena çiwok Homay do mi mi rê qedexe bikero? Nêşkena. Çi Homay ez viraşta çîrî estbîyayîşê min qebul nêkena? Estbîyayîşê min qebul nêkerdiş înkarê Homay o. Ziwanê min qebul nêkerdiş înkarê Homay o. Çîyo ke Homay do ti qebul nêkerî ti Homay înkar kenê haşa. Ê enê çîyan kene dewlet. Ê enka maynenê kurdîk bi xo enê çîyan kenê. Yanî kurdî enka çû Homay estbîyayîşê to estbîyayîşê to aîdê Homay o. Ziwanê toy ke Homay do to. Hewco ti enê wayir vecê, ti hetê îslamî kere baynê, hetê bawerî kere baynê, hewco ti serred enê rê wayir vecê. Ti heta nêbê kurd, ti nêbenê muslumanekê baş. Ti bi ziwanê xo qal nêkerê, ti nêbenê muslumanêko baş. Ji bo qeybê ku ti muslumanêko baş bê û ti gorê bawerî xo, gorê ziwanê xo, bi ziwanê xo bawerîyê xo bişkê ray ra berê, hewce yo ti estbîyayîşê xo bipawê, ziwanê xo bipawê. Loma camîyan zêdetirî hewce yo ti wargehê perwerdê gedan virazê. Îbadetî zêdetirî hewce yo ti dewlete ra Ciyê cemxaneyan nê, camîyan nêwazê. Ti vacê, mekteban qeybê geda, perwerde gedayanê mi viraze. Ti waştekê ziwanê xo dewlete ra bigerê. Eno, eno qasê îbadetêk ser to ferz o. Çimkî çiyo ku Homay do to, ti wayîr ro ci nêvecî, eno gunayêko pîl o. Qasê îbadetê to ser o ferz o ku ti ro estbîyayîşê xo wayîr vecî û ro ziwanê xo wayîr vecî û qeybê enî ney ke xover bidê. Heke ti xover nêdê, îbadeto ku ti kenê ki betal o. 1980 de meleyê ke tiya cenazeyê Wedat Aydınî de ma wexto ke cenazeyê Wedat Aydınî mabed defin kerd, meleyêk ser mezelê ci ya qal kerd. Va yo ku qeybê niha gorê îslamiyetî, şertê îslamiyetî vano ziwanê to qedexe bo yanî yasax bo. Û erdê to bin îşgalî de bo yanî dagirkerev de bo û namûsê to tehlîke de bo, îbadet ser to ferz nîyo. Îbadeto ewil o wo ku ti ziwanê, qeybê ziwanê xo xo ver bidê, qeybê erdê xo xo qarşî dagirkeran xo ver bidê, qeybê namûsê xo bipawê xo ver bidê. Îbadeto ferz eno wo. Ba ê melayê qeybê ku raşt vay, heftêk badê jî o mela ame kiştiş Amed. Yanî melayê enkayînî kî nêşkenê çî raştan civakî re vacê. Ci wexto ke çî raştan vacê, civa dewlet în çinê kena, qetil kena. Eyro kî taynenê siyasetmedarê ku raştî vanê ya zîndanan de ya yenê kiştiş ya neçar manenê terkê welat bibê, welat terk biker şêrê. Melayê ku raştî vacê ya yenê kiştiş ya di zîndanan de. Melayê ku mewlûdo kurdî wendbi çend di-hîrê aşmî verê joy. Ne şaş bi xin Panos de, navçeyê Agirî Panos de mela û 87 serre, 88 serre mela qeybêk mewlûdo kurdî wendo kerdib hefs, hefs de cuyayîşê xo dest da. Yanî enê enê çiyan gere civako kurd bivîno, yanî melayê qey melayêko qeybê îbadeto kurdî Mewlûdo kurdî wendo, eke eno welat de yeno kiştiş, qijon nêşkeno qale enê destilitarî dewlete û qeybê îslamîyetê, xizmetkerdişê îslamîyetê bivîno. Hewce ma enê heqîqetî bivînim û gorê enê heqîqetî bicîyim. Heqîqetê ma ziwanê ma wo, heqîqetê ma estbîyayîşê ma wo. Bê enîn ma nêşkenê çîko bîn bikerin. Belê, ma heme zanê ku dewletê dagirkerî ma va sere de dest erzenê ziwan. Ziwanî wazenê bêrûmet bikerê, ziwanî bixerepnê, ziwanê bi to bidê vîrîkerdiş. Yanî wazenê ti ziwanê xo xo vîr ra bikerê. Sere de dewletî asîmîlasyonê xo merdimî ser o ferz kenê. Badê çendêk badê joy o asîmîlasyonê dewlet beno ageyreno otoasîmîlasyon. Enka kurdî Henî kewtê merhaleyê otoasîmîlasyon. O heta otoasîmîlasyon çi wo? Ma xo bi xo asîmîle kenê. Yanî enka dewlet nîna ma ra nêvana şima çî rê sazîyanê xo de tirkî qal nêkenê. Ya kî ke dewlet ma ser o ferz nêkena sazîyanê xo de ma tirkî qal bikerim. Dewlet ferz nêkena ma keyanê xo qal tirkî qal bikerim. Dewlet ma ser o ferz nêkena ma şim dikanan de Bazar de tirkî qal biker. Ma ser ferz nêkenê. Ema ma sekenê? Ma heya şin xizmetê dewleta dagirker kenê, xizmetê otoasîmîlasyon kenê. Yanî ma xo bi xo asîmîle kenê. Hewce û ma xo bi xo asîmîle ra fek veradim. Yanî he ma wexto ke şin bazar tirkî qal bikerim, Ma şim çi ma şim sazîyanê xo tirkî qal bikerim, ma şim qehwe de tirkî qal bikerim, ma sere şim, ma wexto ke tirkî qal bikerim, hewco ma bizanime ku ma polîtîkayê dewletê a asîmîlasyone rê xizmet kenê. Her çekuya ku ma tirkî vacim, her çekuya ku ma tirkî qal bikerim xizmetê asîmîlasyonî kenê. Hewceyo ma eni xizmetê asîmîlasyonê nêkerim. Ma keyanê xo de ki ziwanê xo qal bikerim. Ki her keyê ki xo dewlet nêverdene ma dibistanan akerim. Dewlet nêverdene ma perwerdeyê bi gedanê xo, bi ziwanê mayê xo bide. Ma hewce her keyê ki xo bikerim dibistan. Her keyê ki ma bibo dibistanê ziwanê ma. Gedeyê ma keyê ma de xeylê ziwanê ma Bi ziwanê ko bîn qal nêkerê. Ma şin bazar bi ziwanê xo qal bikerin. Ma bazar ticaretê xo bi ziwanê xo bikerin. Ma şî qahwe bi ziwanê xo qal bikerin. Ma sazîyanê xo bi ziwanê xo qal bikerin. Ya eyro qewetê dewlet çin yo henî bi ma bi zor 1930an de dewlet bi zor bi kurdan bi ceza serê çekuyî ceza ro kurdan birnê qeybê ku kurdî kurdî tirkî qal bike. Eyro dewlet henî nêşkena enê çî bikero. Eyro kurdî hişyar bîyê, xo ver danê û qewetê dewletey ku bêro bi zor bi mi tirkî bido qalkerdişîk çin î. Ê madem dewlet nêşkena enî çî bikero, çî rê ez dewlete rê bi hemdê xo ayrî xizmet bikerî? Bi hemdê xo dewlete rê asîmîlasyonê dewlete rê xizmet bikerî? Ez gedeyanê xo bikerî tirk. Ez derdorê xo bikerî tirk oy nedir tirkî qal bikerî. Eno yanê neslo newi ew de hêvî û ricayê min awa ku di cuyayîşê xo de, keyanê xo de, her qadê cuyayîşê de ziwanê xo qal bikerî, bi jobînî ke dir ziwanê xo qal bikerî. Gedeyê ku enko newi benê pîlî ê gedeyê ku baynê îne re ê gedeyê ki bi ziwanê xo qal bikerî. Xaleka bîn û muhîm esta, Dewlet enka ma va Dêrsim de û Çewlik de beşê Zazakî, Kirmanckî kerdê a zanîngehan de. Enê beşê Kirmanckîyan de wazenê ke ziwanê Kurdî perçe bikerê, Kurdan perçe bikerê. Dewlete, hişmendiyê dewletê dagirkeran esta, her tim wazenê civakan perçe bikerê, bikerê dijminê yewbînî û în hemine çinê bikerê. Nihay ke dewleta Tirk vîna ku bi nêşkena Kurdan bi ziwan ziwanê Kurdan çinê bikero, bi Kurdan bido vîrîkerdiş û Kurdan çinê bihesebno enka wazeno Kurdan perçe bikero. Ene beşê Çewlikî Zanîngeha Çewlikî û Dêrsimî di vanê ziwanê Kurd Kirmanckî nê zaravayê Kurdî yo. Fenê ziwanêkî bînî wazenê nîşan bidê ena heqîqete ra dûr a. Ena zûr a, zûrêka zaf gird a. Ziwanê zarava kirmanckî perçeykê ziwanê kurdî yo. Heta ma verê joy qal ke bingehê ziwanê kurdî yo. Zarava kirmanckî bingehê hîmê ziwanê kurdî yo ku herî ziwanê kurdî, zarava kurdî herî kevnar a yew a. A joy re wa nêkoyê enê, nêrê xapênayîşî û nêkoyê enê Dehfikanê dewlete hem ziwanê ma yew o, zaravaya kirmanckî, kurdî, soranî, lorî, hewramî enê heme perçeyê ziwanê kurdî yê û hemeyêkî jobînî ra qewet genê. Dewlemendîyê ziwanê kurdî nîşan danê. Heke ziwanê kurdî endêk dewlemend nêbê, xora bi serran o qarşî enê asîmîlasyonî nêşkê estbîyayîşê xo bipawo. Heke Eno serran o ziwanê kurdî şika qarşî enê qirkerdişê sipî xo ver bido, qewetê xo ene dewlemendî xo yê ziwanê kurdî ra geno. Ziwanê kok û hîmê ziwanê kurdî heta şoreşê neolîtîkî şino, dewrimê neolîtîkê şino, dewrê kokê ziwanê kurdî heta neolîtîk şino. Lewra serran o kenê nêkenê nêşkenê ziwanê kurdî çinê bikerê û bi ma bidê vîrîkerdiş. Etîya ra peyî kî ma va teknolojî zaf ra ver şîya, teknîk zaf ra ver şîyo. Fenê verê joy henî mayê ma tenê nêşkenê bipawê, hewco ma heme bipawim. Ma bi gede ma bipawim, ciwanê ma bipawê, gedeyê ma bipawê. Eno peywirê ke kuna ser milê neslê newî ko ziwanê ma raver berê û birisnê qirnê neweyan.